Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM, niha jî em pêşberî we ne bi bêşbirka rojiyê. Ji xwe em daketin nav gelê navçeya Dirbêsiyê me hin pirsnê xwe hazir kirine. Kesê ku bersiva rast jî bide em ê diyariyekê diyarî bikin. Me rabin ji bo ku hûn nas bikin bê kî bi ser dikeve. Merhaba. Hela serçavê. Çawa yî? Sax bi elhamdulillah. Navê te bi xêr? Wecdî. Wecdî. Tu ji vir Dirbêsiyê yî birayê Wecdî? Ez ji Tirkermê me. Tu ji gundê Tirkermê serçava. Lawê te ye? Xwedî wî bihêl navî çi ye? Islam. Merhaba Islam. Çawa yî? Naş saxle. Ez ê niha pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyeke, hediyekê bi te dim. Kerem ki bêje. Pirsa me jî dibêje di navbera 21 Adarê heta 28 Adarê vê hefteya han Çi nav lê tê kirin? Vê heftiya ku em tê de ne, ji 21 ê Adarê heta 28 ê Adarê jêr çi heftî tê gotin? Çi heftî jêr tê gotin? Adarê de yo? Ew dîroka Kurda de ye ha yanî navdar e, merûf e ya. Isbu'ek vê isbu'a han ji 21 ê Adarê heta 28 ê Adarê. Walla nizam veya ser min derbas nebûye. Ez ê di alîkariya yan di bersiva ji te re bêjim. Ta rast hilbijart ez ê diyariyê bi te de. Dibêjin heftiya serkeftinê ya heftiya qehremantiyê? A serkeftinê? A qehremantiyê. Belê. A qehremantiyê. Çima a qehremantiyê? Hino 21 Adarê de yo. 21 Adarê heta 28 Adarê berê. Ji xwe heftiya qehremantiyê jî bi şewata Mezlûm Dogan ji bo canê xwe û heta şehîdxistina Mesûm Qorqemaz 28 Adarê de. Ji xwe diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM e. Kerem bik. Bersiva te jî nîv rast bû. Saet xweş be. Belkî spas. Merhaba. Başim. Bile. Çawa yî? Başim sax be. Navê te çi ye? Ocalan. Ocalan. Tu ji vê de ji Dirbêsî ye Ocalan. Ser çava. Ocalan ez ê niha pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva rast da em ê diyariyeke bi te de. Pirsa me jî dibêje tiştek heye got destê xwe didê yê qîrîn dike. Ban dike. Çi ye? Ceres. Ekîd. Zeqa zik bersiva xwe. He. Rast e. Saet xweş be. Diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem. Saet xweş. Merhaba. Ehlen ser çava. Çawa yê? Sax be. Halê te yê? Elhamdülillah vê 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 gavên baş in. Xwedê bike. Navê te bi xêr? Navê min Ehsen Osman Osman. Tu ji vir ji Dirbêsiyê ye? Na, ez ji mintiqa Werasên Girêmîr. Tu ji girêdayî Zirganê ye? Erê girêdayî Zirganê ye. Ser çavê me. Rewşa xelkê wir çawa yê? Tu derû tê ya tim li vir e? Walla ez ez însankî esker bûm. Ev du mehê me ez rewiştî me. Tu li vir Dirbêsiyê dimîne? Girêmîr. Tu li wir dimîne ama tu tê vê de? Ez tê vê de re. Xirad wan ji te lazim tu tê Wallahi vê derê hinek yan lazim hatî xirad serdanê? na zatim hinek xirad min bo malê me lazim û ez vegeriyam dîsa Çi xirad bû? Ji xwe rojiyê bû. Şixulê xwe dirawan. Erê xwe dirawan e. Ya esarê wan çawa ne? Wallahi li vir hefkî erzantir li wir bihayî. Xeta cebheyê bihayî. Vir çêtir yani. Erê. Ez ê niha pirseke ji te bikim. Ji xwe pêşbirka me yê. Ger te bersiva rast da me, em ê te bi ser bixînin. Baş? Baş e. Belê. Pirsa me jî dibêje tiştek heye tije qulê lê avê hildigire, avê li cem xwe dihêle. Çi ye? Tiştek qulê avê dihê. Tiştek heye giş bi qulê lê avê di hundirê xwe dihêle. Avê di hundirê xwe dihêle. Bêje bê sfinc sfinc sfinc. Belê ji xwe yê temaşevan a dikir. Rast e sfinc e. Em te ser bixînin ya Wallahî ya hûn zanin. Belê em te ser bixînin ji xwe diyariya te jî ji kampanya roj e. Gelkî spas ji bo te saet xweş be. A te xweştir hele çava. Merhaba. Ehlen. Çawa yî yadê? Bira tu sax. Halê te ye? Baş elhamdulillah. Xwedê bike. Ev dermanê te yê çî destê Erê wala ez sax çoga min dêşe. Selamet be. Yadê ez ê niha pirsekê ji te bikim. Bike. Serî de navê te çi ye? Navê min Kesûma ye. Kesûma. Ser çava. Niha pêşbirka me heye, musabeqa me heye. Te bersiva pirsa me da em ê diyariyekê hediyekê te. Yala. Belê. Ji xwe pirsa me jî dibêje tiştek heye her tim li pêşiya me yî lê em wî nabînin. Çi la? Tiştek Pêşiya me yî ça? Sî? Na. Êle çi? Pêşiya me yî lê mere wê nabînin. Sam çi? Nizan. Tiştekî bi çavan nayê dîtin û ne mere nikar ne destê xwe bidê û ne tiştekî. Ev çi la? Nizanim wela. Her roj li pêşiya me yî ha. He? Her roj li pêşiya me yî. Musabeqa yê çi? Na. Êlê de çi? He? Ba te dikin nayê. Denge wan nayê. Niza deng nayê min. Belê. Min e li pêşiya me re yî lê me re wê nabîne. Anha do çû, me do dî, derbas bû. Qey rojî ça? Na. Êlê de. Anha va îro em li vir in ne, em îro dibînin. He. Em îro dibînin. He. Do derbas bû, me do jî dî. Çima? Baranê. Na. He? Zanayê bignay. Yadê min e bala xwe bide min. He. Anha do derbas bû do. He. Do çû derbas bû. He. Îro jî va em tê din em dibînin îro em îro dibînin. Ya va nizam sa tu ji min vê nas nake sam çi ye? Tiştek ma wey do îro. Yani sê ro. Na. Ê le. Dê tu ro çû îro. Mina. He. Do çû. He. Îro çû. He. Baran. Sabeqe çi ye niza êle çi niza. Divê siberoj ya paşeroj? Siberoj? Siberoj û paroj em dibêjin. E kîjan ji wan? Eh? Mustaqbel. Mustaqbelê me min tune ya bo mustaqbelê min tune wele. Dera. Ew mustaqbel berê yanî siberoj bi. Are are mustaqbelê me tune. Belê ew. Ay te jî kirin lê xem nake ji te kerem dike. Diyariya te jî ji kampanya De'doş e. Saet xweş. Merhaba. Çawa yê? Baş. Navê te çi ye? Ehmed. Ser çava. Tu çawa yê? Başım. Navê te çi ye? Muhammed. Muhammed ser çava. Hûn birê hev in? Ne wilo? Belê. Niha pêşbirka me musabeqa me heye. Ez pirsekê ji we bikim ya hûn ê ji me re stranekê bêjin? Stran. Stranê hûn ê bêjin. Tamam strana we xweş be ez ê diyariyekê hediyekê bidim. Ne xweş be ez nadim wiha. Ne? Ka kerem kin. Xenî. Da. Ev pir iştigalî ji min bêj ne stran. İştigalî. Xeyo. Ê min dixwazim hûn ji min stranekê bêjin xeyo. İştigalî. Nizanim stran. Ê ez ê pirsekê ji we bikim gotinekê bi kurdî hûn ê ji min watayê bi erebî bêjin. Pênûs bi kurdî ye. Bi erebî çi ye? Fenûs. Pênûs bi kurdî. Qelem e. Qelem e? Ekîd. Ekîd. Teqez dikin. Teqez dikin. Rast e. Diyariya we jî ji şêrîngeha Besam e. Ji xwe ê hazir jî ji we re gotin. Rast e. Saeta we xweş be. Merhaba. Ahlen. Çawa yê? Bar bar sağ be. Navê te bixêr? Taha. Taha. Ji vê deş dirbêsiyê ye? Ha, ji bav û kala di. Ser çavê me. Xweş te jî biya. Ez niha pirseke ji te bikim. Kerem Te pirsa pirsam da te cewaba yê da ez ê diyariyekê hediyekê bi te. Yala kak. Pirsa me jî baş bala xwe bidê yê. Dibêje tiştek heye dije qule lê avê di hundirê xwe dihêle, dihewîne hundirê xwe de. Çawa? Tiştek heye dije qule lê avê di hundirê xwe dihêle. Ev sual giran e xwarzî. Hinkî tê difikir. Giran e ya. Tiştek heye biçûk e ha. Ne zêde mezin e, dije qule lê avê di hundirê xwe dihêle. Yaxî wela yani tişkî Giran. Tişta jî paqij dikin cana firaxa pê paqij. O sîf. Na ne. Lîf. Wek wê ye. Sîf û lîf wey. Na ew wek wê ye lê tişkî dinê ye. Wek wê mezin e dikar bêje û meztir jî heye. Yaxî wela ev sual zehmet e. Zor ve. Eyo ez ê tu pêşniyara ji te re. Sihal in ha bala xwe baş bidê ye. Çawa? Sifinc ya bêjing. E? Sifinc ya bêjing? Sifinc. Sifinc? Ha. Ekîd. Ekîd sifinc wey. Ma bêjing ev tê navî li wey. Belê. Rast e. Saet xweş be. Ha te xweştir. Diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Evet sağ be. Saet xweş. Saet xweş. Merhaba. Ehlên. Çawa yê? Baş. Navê te çi ye? Yusuf. Yusuf serçava Yusuf. Yusuf tu çend salî ye? 8. 8 salî ye. Tu çi dibistanê? Ha? Tu çi dibistanê? Dar medresê? Erê. Yusuf ez ê tiştekî ji te bipirsim yan tiştekî gotî her rol medresê ya li dibistanê tu bi kar tînî tê ji min mana wê bi kurdî bêje. Bi erebî dibêjin mihayê. Dema tu tiştekî nivîsîne tu jê dibe. Îca bi ereb bi kurdî çi ye? Kurdî? Pakê bes. Mihayê tu nivîsandiyê jê dibe. Bi kurdî çi mana wê? Wata wê. Yek dinê xeyo. Lewhe dema ku hûn derdikevin ser lewhê, hûn pêşî mamosteyê we derdixe ser lewhê hûn dinivîsînin. Bi erebî lewhe ye, bi kurdî çi ye? Loh. Kurdî Lewhê? Lewh bi erebî, bi kurdî çi ye? Loh bi erebî bi kurdî deqakê bes xal. Yeka dinê illa ez ê te bi ser bixin. Pirtûk bi kurdî ye pirtûk. Bi erebî çi ye? Pirtûk? Defter. Defterê. Na wek defterê ye. Kitabê ye. Baba te dikin. Belê kitêb e. Yanî pirtûk bi kurdî. Rast e saeta we te xweş be. Ji xwe digeriya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. Merhaba. Merhaba, serçava. Çawa yê? Sağ be, serezî baş. Navê te xêr? Sağ be. Xalid. Xalid. Vê de ji Dirbêsiyê ye. Serçavê me. Sağ be. Niha ji xwe pêşbirka me heye. Ez ê pirsekê ji te bikim. Ger te bersiva rast da, ez ê diyariyekê diyarî te bikim. İnşallah. Pirsa me jî dibêje kîjan ji bo sarkirin û parastina avê tê bikaranîn? Meşik, xîzik yan kûp? Demê berê de li malê datanîn û pê av cemidan ya sar dikirin. Kûp. Kûp. Tu bersiva xwe tekîd dike, teqez dike? Tekîd dikim. Belê, bersiva te ji xwe rast e. Saet xweş be. Diyariya te jî ji Dirbêsî FM e. Kerem bike. Sağ ol. Saet xweş. Sağ be hele. Merhaba. Serçava alo sana. Çawa ye? Sağ be çavayı. Sağ be belki spas. Navê te bixêr? Hüseyin Xalab Muhammed. Ji ku derê ye? Dirbêsiyê me. Tu ji Dirbêsiyê bi xwe ye. Serçavê me. Pêşbirka me heye, em ê pirsekê ji te bikin, te bersiva rast a em ê xelatekê ya diyariyekê bi te de. Serçava alo sana. Kerem. Anha em kîjan mehê de ne? Em di meha çara de ne. Na, da siya de. Navê vê mehê çi ye? Ma navê afwan. Newroz ma çi deyim xwanê bes te nas kir. Adar, Newroz. Ji 21 Adarê heta 28 Adarê heftiyek diqede, isbu'ek diqede. Tamam. Newlo. Ê navê vê isbu'a han vê heftiya ku em tê de ne, navê wê çi ye? Isbu'a navê rojê yanî. Na, ne navê rojê. Ji 21 Adarê heta 28 Adarê navek lê tê kirin. Cêr vê heftiya çi? Isbu'a çi? Tê fikir, gotinek timî tê gotin. Vê heftiya çi? Heftiya Adarê yanî na. Ana Mazlum Doğan 21 Adarê de agir berda canê xwe. Tamam. Ne wilo? 28 Adarê de jî Masum Korkmaz şehîd ketiye. Tamam saç. Vê heftiya han ji 21 Adarê heta 28 Adarê jêr dibên çi? Nizane. Ez ê dibêjin ya raşt derbêjin. Di iqtiraha dibêjin heftiya serkeftinê ya heftiya qehremaniyê. A qehremaniyê. Qehremaniyê. Ekîd. Ekîd. Tu teqez dike. Çima te vê hilbijar? Ji ber ke zanim. Te ji bîr kiribû destpêkê çawa? Belê. Belê. Belê rast e heftiya qehremaniyê ye. Bersiva te jî rast e. Diyariya te jî ji xwaringeha Cûdiyê kerem bik. Gelekî spas ji bona te saet xweş. Şopînerê me ji xwe li vê derê jî gera me dawî dibe, xeleka me pêşbirkê jî ji bona îro bi dawî dibe. Ji xwe we dît gelê me jî bersiva pirsê me dan lê. Bi awayekî pêkenokî her wiha kesê li paş kamîrê jî û yê li dora me jî bê guman alîkariya wan dikirin. Lê di dawiyê de me dilê kesî nehişt û me hemû kes jî bi ser xistin. Niha jî em ji we dibêjin bi xatirê we li benda me bin bi xelekeke nû ji pêrşika rojiyê heta sibe hûn her şad û bextewar bin.